Belê temaşevanê hêja. Em îro li herêma Herêma Diyarê Rezan. Herêma Diyarê Rezan. Em nan û pîvaz û firingan dixwin. Em diziqimîn dadixistî. Xwarina şivana. Zor rehet Nizanim xuyanî dikin ne wek. Hı? Tu nabî? Ev boş ser. Ev xweş dibe. Şo ya. Te cana çolê nanê pîvazê xwariye? Yê. Nan û hêk, nan û fireng, nan û xiyar. Nan û pîvaz xweş e, nan û pîvaz. Kesme. Bastêx, meşlûr. Na wan naxwim, hez nakim. Nan û pîvaz ji nan û goşt xweş e. Hmm. Temaşevanên hêja em niha li herêma Diyarê Rezan in, Rezê Dehlê. Xwarina me xwarina şivana nan û pîvaz e. Xela ji devê me dixwe. Ketine nava xezebê tofanê. Kêmasîka me ye. Mamê li vir ne Umûd. Umûd jî li vir bana baştir dibû. Tabii nanê me xuyanî nake vê navberê de aya ve jê hebû bila. Anne. Aynı awa ya wala. He? Vê vê bardaxê xuyanî dika li vir ejim nak. Ese. Xuyanî dika bardax xuyanî dika. Mesela dika nake. Bardax xuyanî dika. Bardax dika de ew dika nake.